Romanaka epik dinelisan. Ne ewe? Dezgeh Ango Vakfa İsmail Beşikçiya Diyarbakır çalaki u xebatên wêjeyî çandî û hunerî berdewam dike. Vê carê jî Dezgeh İsmail Beşikçî bi nivîskar û rexnegirê wêjeya Kurdî Ramazan Alan re li ser romana Kurdî û diyardeyên ku romana Kurdî peyda kirine û pêşxistine panelekî li darxist. Ramazan Alan radgine ku teqrîben 200 sala cureya romanê li cîhanê bi giştî cureyeka bi bandor e û êdî romana Kurdî jî di wêjeya Kurdî de di asteke ku cure reng tê nivîsandin de ye. Alan tîne ziman ku bi daxwaza nivîsê re 4 diyardeyên fantazma romanê derdikevin pêş. Yek jê rihê serdemê ye ku pêwîstî bi vê şêwazê tîne û wêjekarên Kurd jî dixwazin ciyê xwe lê bigirin. Yek jê jî weşanxanenek ku dixwazin cureyên pirtûkan zêde bikin û herdiyê din jî wiha radiyêne. Nivîskar jî nav cureyên edebî de em bêjin qîma xwe romanê tînin. Heta hinekî wî em bêjin helbestê çîrokê wan warê din terk dikin. Romanê de şansê xwe diceribînin, an jî qabiliyeta xwe diceribînin. Aliyekî vê fantazmayê jî nexwe daxwazek ji nivîskaran heye. Yani em xwendevan jî dixwazin ser navê romana Kurdî, roman nûsekê Kurd yek an jî çend kes derkevin pêş me temsîl bikin. Panel bi beşdariya nivîskar, wêjekar û siyasetmedarên Kurd bi rêva çû û beşdaran jî ragihandin ku li darxistina xebat û çalekiyên wiha ji bo agahdarî û pêşxistina wêje û çanda Kurdî girîngin. Güneşxan jî li zanîngeha Artuxluyê dersdara dersên Kurdiye û tîne ziman ku ew jî xebatên li ser romana Kurdî dike. Kan tîne ziman ku danûstanên fikrî û berewirtkirina pêzanînan bi xebatên wiha dibin û divê zêdetir bên kirin. Axaftinên bi vî awayî gelek başin û divê bi vî awayî zêtir axaftin û xebat civîn werin kirin. Lewra axaftinên bi vî awayî wer dike ku kes ji odeyên xwe derkevin, ji jûrên xwe derkevin û werin têkevin nav civatê ew tiştên ku xwandinin an jî fikirînin wan tişta bidin hev û din û bi vî awayî danûstandineke çandî bike. Di panelê de bal hat kişandin ku wêjeya civakî jî li gor rewş û pêwîstiyên wê civakê teşeddistînin û bi Kurdî nivîsandina romanan jî wek bersîveke li dijî pişaftinê. Loma jî li gel kêmasiyên xwe roman nûsiya Kurdî jî her diçe dewlementtir dibe û bêtir derdikeve pêş. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbakır.